Eylê qaz û qumrîne. Nîşanê va zeryalê hey li min lê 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 ax bircê spînem Wala min ve biçim tawafa xala gerdenê Cotê zerme mika yarê min mehder çînim. Ji sedan salan û şûnda barê giran yê birêvebirina nav û dervey malê pirî caran ketiye ser milê jina Kurd. Ew jîr û zana, bênfireh û fîdakar bûne. Ji hêlekê maldarî û ji aliyê din jî di qadên şer û hunerê de kesên çeleng bûne. Hinek ji wan dergoşên kurîn dihejînin û qehremanan mezin dikin. Hemû xoziyên xwe dadiûrin di çardîwarên malê de jiyanê derbas dikin. Lê hinek jî hene ku li dijî wê qederê serî hildidin, ji malbat û warê jiyanê direvin û êdî li xerîbistanê karekî dikin ku dengê wan li her derê belav dibe. Nesrîn Şêrwan yek ji wan jinên hunermend e ku piştî Meryem Xan û Dayikî Cemal wek momikekê li ser geşkirina rêya hunera kurdî heliya û bê rawistan dengê xwe tevlî xweşî û nexweşiyên jiyana gel û civakê kir. Serbihuriya wê ji karê şivanetiyê heya stranbêjiyê bi çend pêvajoyan re derbas dibe. Yek ji wan jinên ku ji bo xizmeta hunera kurdî di rêza yekê de li hemberî çewtiyên sîstema feodalîzmê sekinî û li ber xwe da Nesrîn Şêrwan e. Navê wê yê rastîn Nusret an jî li gor hinek jêderan Xoxê Omer Osman e û di sala 1928 an de li Şirnexê li Bakurê Kurdistanê hatiye dinyê. Ew ji malbatekê ye ku berê rewşa jiyana wan pir baş bûye. Lê piştî destpêkirina serhildanên li Bakurê Kurdistanê guhorandinên siyasî civakî li herêmê, rewşa jiyana malbata wan jî tevlî hev bûye. Ji bona wê jî bavê wê Umer Usman neçar ma ku li sala 1932 an weke hezaran malbatên din berê xwe bide Başûr û Rojavayê Kurdistanê. Cara pêşîn li gundê Darhozanê yê nêzî bajarê Zaxo û piştra jî di sala 1933 an de Umerê bavê Nesrînê hemû zarokên xwe şandin bajarê Zaxoyê. Li wir Nesrîn bi bira û xwişkên xwe re di nava malên dewlemendan de dixebitîn. Belê ez xelkê Şirnex im. Navê min Nesret Emer Usman e. Û sala 46ê ez hatim Îzdeayê. Yanî 44ê 46ê ez tabit bîm li Îzdeayê. Navê min Nesret Emer Usman e. Ez xelkê Şirnex im. Şirnexê me. Navê min kirin Nisrîn. Nisrîn Şêrwan. Yanî hemî dinya zanin navê min Nisrîn Şêrwan e û bes. Walla ez hatim Bexda yanî gel cemaetê me yanî xelkê Şirnex Şirnexî bî. Ez hatim Bexda heya bû û paşê piştî we qasî min dît mamoste Elî Merdan li derekê. Û ewî ez kirim êzgeh sala 44ê. Ez çûm êzgeh bes min goranî negot ne min yanî prove kir hemî wexta prove kirin êzgeh. Hingê firqa Dawûd Kuweytî, Dawûd Kuweytî, Yûsif Zalo firqa yanî wî wextî. Ey. Heta ez fêrî goranî kirim mamoste Elî Merdan sala 46ê ez tabit bîm li îdaeyê muwafiq bîm û heta 83. Sala 83. Ez Salên pişt re ew diçe Bexdayê û li wira akincî dibin. Sala 1939an Radyoya Kurdî li Bexdayê tê damezrandin ku xwedî gelek guhdarên Kurd bû. Nesrînê rojekê dê dewatekê de bi dengê xwe yê bilind û xweş serçopiya dewatê girtibû distirî. Ew bi stranên xwe yên folklorîk rewşa şahî û dewatê bû. Di wê dewatê de mamosta Elî Merdan ku wê demê li Radyoya Bexdayê dixebitî û berpirsiyarekî para hunerê ya beşa Kurdî bû, bi bihîstina dengê wê bandoreke mezin li ser hestên wî datîne û jê daxwaz dike ku biçe radyoyê û li wira di komeke muzîkê de bixebite. Nesrîn Şêrwan li radyoyê bi karê koroyê dest bi xebata xwe ya hunerî kir. Li sala 1944 an bi rengekî fêrmî Nesrîn Şêrwan karmenda Radyoya Kurdî û heta dawiya jiyana xwe mîna keça radyoyê xwe ji vê saziya Kurdan dûr nexist. Dila dila. Roja me derketî. Lê milê baloy diloy. Bavê davî dinyayê wele cema qadaya bejnay lê qîdoy xurtoy. Bavê davî wele dinyayê cema qadaya bejnay. Wan dîlanî lê wan xwe dilî ay lê wan xwînîne wele wan kuştîne. Ax li me meremlîne wele wan Îslamî û bawerîne. Ê were were. Şemsiye xanê lêlê Hala nazê ragirê nadem kuro dînolê Sihara sibê ser kes rewanê Bijî Nesrîn Şêrwan. Wala piştî çavê reş û bilekê masore gulê simbêlê reş Wala mihrabê zozanê jûrî aqlê behra wanê. Deng nabijî. Serê te ye Xala nazera girê nadilêlên sihara sibê Wala ser kes rawanê ser serê xwe ye Wala piştî çavê reş û bilek dê û sore gulê Wala mehra mêra wan li tu beyim. Zozanê Hacî Mihemed Xelîl Begê xweş bîne serê aşîtê ez û tu biçîm. Halê min rabin dînê wesana Yanî bi ruxsat te bavê kerîm. Halê wesana Awara gundîno. Wala wezî kirasê me lezî keta lê ser xwe nake. Wala ser zûzanê jûrî ax lê zûzanê feraşînê gundê sîdaka berf û barana lê eda nake. Ax tu ya Were narî, narî. حتى مرني رجع قيامتي سربرا صلواتي أبدا لزنارنا خوش لكن ولا ناري نارنا متويلين. Nesrîn Şêrwan piranî lawik û meqamên xwe bi awayê Beyat Husênî gotine. Piraniya stranên Nesrîn Şêrwanê folklorî û gelêrî ne û wê gelek ji stranên cemaeta Kurdan bi dengê xwe ji tunnekirinê parastin. Naveroka stranên Nesrîn Şêrwan bi piranî wesfî ne û bi taybetî bedewiya çiya, zozan, gund û sirûşta Kurdistanê bi zimanekî xweş û rewan beyan dike. Nesrîn Şêrwan yekemîn jina Kurd e ku zêdetir ji hemû jinên stranbêj stran li Radyoya Kurdî tomar kirine. Ji Şirnexê ya Zaxo, Bexda û Hewlêrê nêzî 50 salan li pey hev gotina stranê jê re ji îbadetê jî pîroztir bû. Salên tije berhem ku bi qasî 577 stran tomar kirine û ew kirine malê arşîva strana Kurdî. Ji welat û xelkê xwe dûr û çavên xwe li gelek gotinên sivik girtin û xemên giran deorandin lê rêbaza hunerê berneda. Nesrîn Şêrwan xwedî dengekî çiyayî tije hest û dema payîzokên herêma xwe digotin, guhdar jî bi xwe re dibirine nava xem û serbihoriya çîroka stranê. Di salên dawiya jiyanê de ragihandinkarê Kurd Eshed Edo ku bi evîneke bêdawî li pey dewlemendiya çand û hunera Kurdî digere, hunermend Nesrîn Şêrwan ji Bexdayê vedixwîne Hewlêrê û bi hevkariya mamosta Muwefeq Mihemed û ekîba TVya Kerkûkê du bernameyan li ser jiyan û hunera wê pê re çêdike ku gelek bi germî ji hêla civakê ve tê pêşwazîkirin. Di mehên dawiya jiyana xwe de dengê wê bilind û xwedî bandor bû. Nesrîn Şêrwan hingî li ser heza ji hunera Kurdî re wiha dibêje. Seyda yanî tebîetê min û yanî heyata min dinya hemî yek û dengê min du û musîqe sê. Min çi nevêtin yanî dinyayê de ebeden mal jî nevê malê dinya jî nevê. Çend sal بالضبط tu li îzaa şûl kir? Çend sal? 37 sal û sê heyv. 37 sal û sê heyv. Istimara min mewcûd e mal. Piştî 50 sal xebat û karkirinê di Radyoya Kurdî de mixabin Nesrîn jî mîna gelek ji stranbêjên din yên Kurd di salên dawiya jiyana xwe de gelek feqîr û hejar bibû. Di dehê cotmeha sala 1990 de li bajarê Bexdayê bê kes û bê xwedî çû rehmetê û bi merasimekê ku gelek hunermend û xebatkarên Radyoya Kurdî tê de beşdar bûn, li goristana Şêx Merûf hate veşartin.